Silav, rojbaş, hevanlo ve spedîsem bi nûçiyekê pir ecêb şiyar bûn. AKP destanî ser şaredariya Sêrtê, ev şaredariya pêncemîn e ez bawer dikim ji Dem Partiyê tê stendin ya dawî ya Akdenîzê bû, Batman bû, ya Helfetî bû û ya dijî ya Kudrê bû ya Mêrdînê bû, aniha jî ya Sêrtê hatiye desteserkirin. Li Wanê pir hewdan şaredarî bi dest bixin lê bi ser neketin. Şaredariya Sêrtê çima hat desteserkirin? Dewleta Tirkiye çima tam di vê demê de pêdivî dibîne destanê ser şaredariyê? Yek jî gelo dewleta Tirkiye yan AKP bi înisiyatîfa xwe vê yekê dike, ew jî mesele ye. Em dizanin ku piştî vê pêvajoyê ku bi înisiyatîfa dewlet Bahçelî hate destpêkirin, heyeta İmralî hat avakirin, şûyîn hatin çêbû. Hevdîtin çêbû, êdî hevdîtinê çareseriyê ne, hevdîtinên diyalogê ne, navê wî ne mühîm e, ama pêvajoyekê hat destpêkirin. Ji serî ve xuya ye ku AKP li dijî vê pêvajoyê derdikeve. Hê Devlet Bahçelî nû dest bi axiftina xwe kiribû, nû bang li Rêzdar Abdullah Öcalan kiribû, AKP dest pê kir qayyûm tayinê sê şaredariyên Kurdan kir. Ji vê derê dest pê kir. Paşê jî xwast pêşî li MHP bigire. Sê çar wekîlên MHP da îstîfa kirin. Meseleyên gendeliyê dosyayê wan li cem xwe kom kiribû, tam wextê ku pêwîst dît derxist pêş. Êrişên provokatîv dibe ser Rojavayê Kurdistanê. Hemî ji bo xirabkirina vê pêvajoyê ye. AKP li pê çi ye, çima wisa dike? Li pê kîjan hesaban e û meseleyekê din e, ama em zanin bi emelê xwe, bi fealiyetê xwe li dijî vê pêvajoyê disekine. Ez nûçe ji we re pêşkêş bikim. Pir ecêb e. Şaredariya Sêrtê ya Dem Partiyê lê qayyûm hate tayinkirin. Danaşîna doza hevşaredara Sêrtê Sofya Alagaş, ku ji ber xebatên di dema rojnamegeriyê de bi îdaya endametiya rêxistinê de hate mehkemekirin. Doh li pêncemîn dadgeha cezayê giran ya Amedê hat li darxistin. Dadgehê 6 sal û 3 meh cezayê zîndanê da Sofya Alagaş. Wezareta Karê Hundir piştî cezayê Sofya Alagaşê li şaredariya Sêrtê qayyûm tayin kir. Polîsên ku avahiya şaredariyê dorpêş kirin, ji hevşaredaran re gotin qayyûm hatiye tayinkirin, divê avahiyê biterêkirin. Li avahiya şaredariyê ala Tirkan hate daliqandin û gel li pêşiya şaredariyê disekine. Îjar dewerin divan şertan de heqeten rêz hurmet nîşanê ala Tirkiye bidin. Kawinê çawa bikin. Dîmenekê ez nîşanê we bidim. Yani divan şertan da merû çawa dikare rêz û hurmet nîşanê ala Tirkiye bide. Dewere. Baş e. Hevando. Gelek nûçeyên din jî heye. Ez ê qismekî wan niha ji we re pêşkêş bikim. Qismekî wan jî bêhêlim êvarê pêşketinê pir xweş û girîng hene di derbarê Rojavayê Kurdistanê de. Doh me rûportaja Mazlûm Abdî bi we re parve kiribû. Tiştê xweş dibêje, tiştên balkêşin, hevdîtina xwe ya bi heteşê re. Dibêje şer çê nabe. Yani bi colanî re hevdîtin pêkaniye li hev kirine. Ka ez komanterê we bixwînim. Deng baş e hevando. Tamam e. Ez di derbarê Sêrtê de hin agahiyan bidim we, paşê jî ez ê ji we re xeber pêşkêş bikim. Değerli Siirt halkı, 31 Mart seçimlerinde bu ilde yaşayan Kürdü, Arabı ve Türk'iyle bütün engellemelere rağmen getirdikleri 10.000'e yakın haram seçmene rağmen AKP iktidarı bu belediyeyi halkımızın elinden çeşitli hilelerle almaya çalıştı ama alamadı. Ama bugün görüyoruz ki mevcut iktidar gaspçı yöntemlerle belediyemize bu saat itibariyle kayyum atandığını buradaki yetkililer söylüyor. Kabul etmiyoruz. Siirt'in iradesini, kayyum zihniyeti
gasp etmeyecek, ettirmeyeceğiz. Bu böyle bilinsin. Bu halk sandığa gitti, belediye eş başkanlarını seçti, belediye meclis üyelerini seçti. Ne hakla kayyum atıyorsunuz bu halkın iradesine? Niye o zaman sandığı kuruyorsunuz? Kurmayın şu sandığı o zaman. Biz bu kayyum gaspını, bu irade gaspını, bu halkın iradesine olan darbeyi Siirt halkı olarak kabul etmedik, etmeyeceğiz, direneceğiz, direneceğiz. Kapı sağ tarafta. Devam edin. Buyurun. Gasp edemez. Ama biz biliyoruz ki bu dört duvar içinde rantı, yandaşı, hırsızlığı, hukuksuzluğu alıyorlar. Bizim meselemiz dört duvar olmadı, olmayacak. Ama kimse bu halkın iradesini ne dün sindirebildi ne de bugün bu görüntüyle sindirebilir. Bu da onlara dert olsun. Biz onları her gün ama her gün onlarla mücadele edeceğiz. Mücadele edeceğiz ve elbette biliyoruz ki biz kazanacağız. İşte bu görüntü kaybedecek. Bu görüntü Türkiye'nin görüntüsüdür. Bu görüntü halklara kaybettiren görüntüdür. Ve halklar kazanacak. İşgal, hırsızlık, gasp, iradeyi yok sayanlar kaybedecek. Tarih bunu bize gösterdi ve bu tarih tekrar tekerrür edecek. Bu dönemin hırsızları kaybedecek, halkın iradesi esas olacak ve kazanacak. Yani mesele eve hevanno şaredarî hate dest serkirin ev rêbazekî ku hikûmeta AKP ji serî ve bikartîne ev sê carin yani sê serdemin li ser hev şaredariyên Kurdan dagir dike, îradeya Kurdan nas nake. Meselekî ciddi ye. Milletê me Bakurê Kurdistanê ê ku dengê xwe bikaranîne eger hewlesekê pir ciddî nîşan bidin şaredariyekî xwe şûn ve bigirin weke şaredariya wan ê ev weke zincîr dewam dike wê demê AKP ceseret nake. Ama AKP ez bawer dikim ji helwesta me aqels cesaretê digire. Wisa pir bi hêsanî dikare şaredariyê destê ser bike. Sirt girîng bû. Erê. Heyf e ama ê me jî milletê me jî westiyaye. Bi qasî xwe ket daye, emek daye. Ama edî ew ji dest tê, rewşa me jî ev e. Piştî ku li ser şaredariya Sêrtê qayyum hate tayinkirin, nerazîbûna xelkê zêde bû, parêzgeriya Sêrtê yani walî hemû çalakî bi qasî 10 rojan qedexe kirin. Ew jî diyariyekê din e ji bo Kurdan. Şaredara Sêrtê ya Dem Partiyê Sofya Alagaşa ku doh bi hinceta endametiya rêxistinê 6 sal û 3 meh cezalê hatibû birin, îro ji kar hat dûrxistin. Li şûna wî waliyê Sêrtê Kemal Kızılkaya wekî qayyum hate danîn.
Xelkê Sêrtê ji saetên sêrê sibê ve hêtarî bû we li ji dîmenan jidît li pêşiya şaredariyê Kombo nerazîbû nîşanî biryara qeyûm da. Walîtiya Sêrtê jî piştî nerazîbûnan ragihand ku li tevahiya bajarê Sêrtê ji birî çalakiyên ku walîtî, qeymeqamî destûr bidin, hemû cûre çalakiyên din heta kengê heftê Sibatê hatine qedexekirin. Di nav wan de çi heye? Kîjan cûre çalakî? Civînên vekirî, daxuyaniyên çapemeniyê, xwepêşandan, çalakiyên rûniştinê, mîtîng, konvedî, kampanyaya îmzeyan, vekirina standan, merasima her cûre merasim, bîranîn, şahî, konser, yani çi tê bîra we hemû çalakî bi vî şeklî hatine qedexekirin. Li Sêrtê niha rewşa awerte heye, olahan üstû hal heye. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakiran çi dibêje qeyûm danîna qeyûm ya ser şaredariyan gohnedana îradeya gelê Kurd dibe kevneşopiyekê kolonyal e. Yani ez bi xwe jê re dibêjim günaydin. Kevneşopiyekê kolonyal çi ye? Dewleta Tirkiye Kurdistan dagir kiriye, kolonize kiriye, xirab kiriye, talan kiriye, wêran kiriye, tu dibêjî kevneşopiyekê ye. Ya kevneşopîn ne eştera dibêjim hirç vay hirç, tu dibê rêç vay. Mêrik dagir kiriye, yani tenê derê jî ne. Anha Rojava dagir dike, Başûr dagir kiriye, her der dagir kiriye, em hîç dibêjin ev dagirkerî ye. Dagirkerî çi ye? Mêrik vekirî dibêje, ez vê derê desteser dikim. Ev der axa min e, ez îrada we nas nakim. Min 100 sal e hewl daye ez we bixim Tirk, ez bi ser neketime, ez ji xwe aciz im. Dewleta Tirkiye xwe şermezar dike ku hêjî nekariye Kurdan bike Tirk. Armanca wan ev e. Wextê tu jê re dibêjî kolonyalîst kêfayî tê. Çünkü fırk kiriye ku te jî wê fırk kiriye, tamam mı? Yani vîya alenen dikin, vekirî dikin. Tiştekî veşirin tune. Hevan ez bidomînim çend û çe ji we re pêşkeş bikim. Da mesela şaredariya Sêrtê ev e wê pêşkeve di saetên pêşme de eger destûr were dayîn, eger gelê me kom ve eger şaredariya xwe ji nû ve bi dest bixe baş e. Tiştekî baş e. Ama eger wisa nebe ew ê sibê du sibê hûnê nûçeyên bi vî rengî tim bibîsin. Her sibê em ê werin ji vê derê ji we re navê bajarekî nû bilêv bikin. Li Rojavayê Kurdistanê êrişa dewleta Tirkiye hebû vê serê sibê terorîzmekî pir cidî dimeşîne dewleta Tirk hem li derdora bendava Tişrinê hem jî li Sirînê du bazarekî hate bombekirin, bazara sivîlan. Sûka bajêr hate bombekirin. Hejmara şehîdan bû 12 jin û zarok di nava wan de hene. Hemî sivîl in û malbatên Ereb û Kurd hemî tevle hevin. Ecêb. Dewleta Tirkiye dagirker bi tevê çeteyên xwe gundê Til El Werîd a Rabiyat a girêdayê bajarê Zerganê ê kantona Cizrê bi obîsan topbaran kirin. Ev topbaran jî ya vê sibê bû. Ez wisa kin ji we re pêşkêşkin biçim çünkü ez êvarê jî berfirehên nûçeyan ji we re bêjim. Di encama êrişa hewayî ya dewleta Tirkiye dagirker de ya li dijî bajarê Sirînê komkujî pêk hatibû hejmara şehîdan bû 12 kes. Sûka bajarê Sirînê xistibû mebû ev jî dikeve Başûrê Kobanê. Wekî din kîjan nûçe hene 21 wekîlên Yekîtiya Ewropayê bawer dikim wekîlên Parlamentoya Ewropayê ne ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê were parastin ji êrişên dewleta Tirkiye ji Yekîtiya Ewropayê re name şandin. Ji cîgirê Serokê Komîsyona Ewropayê re nameyekê şandin. Tê de pir vekirî dibêjin bila dewleta Tirkiye êrişên xwe yên li ser Rojavayê Kurdistanê acîlen bide sekinandin. Sebebî çi dibe bila bibe, armanca Tirkiye çi dibe bila bibe, êriş bi tu şeklekî nayê qebûl kirin. Em binêrin ka dengek çawa wê vede. Wekî din hevanû ev meda 21 wekîlan erê ev jî em çend hevoka ji we re bibêjin
Ji pêncî welatên cuda saziyên jinan jî di nav de 65 jinên siyasetmedarên navdar, akademîsyen, hunermend di nav wan de aktivîstê mafê mirovan hene, sendîkawan hene. Welhasil nameyekê şandine ji Netewên Yekbûyî re jê xwestine ku Statuya Rojavayê Kurdistanê nas bikin. Ev pêşketinekî pir baş e. Ev adet eger devam bike wê demê wekîlên Yekîtiya Ewropayê jî dikevin dewrê, wekîlên Parlamentoya Ewropayê dikevin dewrê. Ereba jî wê bikevin dewrê ji bo naskirina statûyê wê pêşketinê baş çê bibin. Name ji kî re hatiye şandin? Ji Sekreterê Giştî Netewên Yekbûyî Antonio Guterres, Dîrektora İcrayê ya Netewên Yekbûyî Women Stima Sami Bahaus, Seroka Parlamentoya Ewropayê Roberta Metsola, Serokê Konseya Ewropayê re hatiye şandin Antonio Luis Santos da Costa, her wiha ji Sekreterê Giştî yê Komara Erebî, Yekîtiya Erebî, ew jê re gotin Komkara Erebî. Sekreterê Giştî Komkara Erebî Ahmed Abulgeyt ji wî re namê hatiye şandin. Di namê de tiştê ku hûn texmîn dikin tê gotin. Yani Bakur Rojdatê Sûriyê niha lê demokrasî heye, mafê mirovan tê parastin, mafê jinan tê parastin. Ev sistem divê li temamê Sûriyê pêk were û ev xweseriya îro ya li Rojava were naskirin. Berferehiya wî heye îcabî ez ê were ji we re bêjim. Şandeyekî Ewropî çû serdana Rojavayê Kurdistanê. Ev jî şande anha hemî şandeyên ku diçin Şamê pêşî diçin Rojavayê Kurdistanê hevdîtinê xwe pêk dînin. Beriya niha me tim şandeyên Ewropî rexne dikir me digot çima tenê bi derdorên Qesedê re hevdîtin pêk dînin. Ama niha êdî rewş guheriye bi derdorên siyasî ya reveberiya Qeser re jî hevdîtinê wan hene. Mesela bi İlham Ahmed re hevdîtin pêkanîn. Her tişt baş e çavê min peyamê we nehevanno. Hin heval ji dîsa alîkariyan aborî şandine hûn her hebin Arê Rauf mala te ava. Gelek spas dikim. Bi piştgiriya we em ê jî destek piştgirî bidin hevalê xwe ya rojnameger ku di nava şertên zehmet de dixebitin. Îja wekî din kîjan nûçe hebû hevanno ew jî yani ji Fransa çûbûn kesên payebilindin bi piranî çêbkirin. Ev parlamenterên ku ji bo rawestandina êrişên dewleta Tirkiyê ketine dewrê ew jî çêbkirin. Bi van rastgirên Ewropî re kengê teke dostaniya me çê dibe nizanim. Halbikî navbera wan û Tirkiyê jî qet nexweş e. Îja şandeyeke Rojavayê Kurdistanê jî çûye serdana Durziyan ew jî balkêş e. Ji Mesedê bi serokatiya Hevseroka Meclîsê Leyla Qahreman çû serdana serokê Taîfeya Durziyan ya li Swêdayê Şêx Hikmet El Hicrî. Ew jî hûn zanin li başûrê Sûriyê ciyê digire. Yani navbera Durziyan û Kurdan baş xuya dike. Birazî Ahmed Türk di êrişa çekdarî de jiyana xwe ji dest da. Birazî siyasetmedar Ahmed Türk, Hüseyin Rebertürk li Mersinê di encama êrişa çekdarî de jiyana xwe ji dest da. 29 salî bû li navçeya Akdenizî ya Mersinê doh li çerxereya köprû lû yol li wê derê rastî êrişekî çekdarî tê ama kî êriş dike nasname wî nediyar e. Meselekî siyasî ye, meselekî şexsî em nizanin. Di êrişê de ev xortê me 29 salî jiyana xwe ji dest de tedaviya kesên di êrişê de birîndarbûne jî dewam dike. Ew jî cenazê Hüseyin Rebertürk wê li Mêrdînê were binahkirin. Îja ez ka li nûçeyên deqeyan dawî binêrim. Nûçeyên deqeyên dawî. Yani meseleyên li Rojdatê Kurdistanê li Tehranê werîşa Muradî hûn zanin niha derheqê wê de biryara îdamê heye. Tekoşîna me ji bo jiyanekî azad û rast dibe dewam dike. Ew bi xwe ji zîndanê name dişîne derve. Em ê cih bidin nameya wî di saetên pêş me de ez ê min demekî namê wî dixwendin. Sirf di heqê namê wî de min vîdeo amade dikir.
İjar eger niha diqada navnetewî de protesto hene elbet çalakî hene ji bo ku ew nê darvekirin ev werîşe Muradî Pexşan Ezîzî her du jî keçên me ên Kurd in parasvanên mafê mirovan e li Rojavayê Kurdistanê xebat kirine û dema vegeriyane Rojhilat hatine girtin ji aliyê hêzên Îranê ve û ceza îdamê li wan hatiye birin. Yani İran wisa ye. Bixwazî nexwazî İran rastiya xwe nîşanê te dide. Hevan no ez li vê mesela Sêrtê cardin binêrim duruma acîl çi heye çi tune rewşa lezgîn. Aniha dibêjin gel di nava hereketê de ye ber bê şaredariyê ve diçe. Ya li Tirkiye hin tişt dibin. Ev êrişên AKP ne tenê li ser Kurdan e. Hûn zanin doh sê rojnamegerên Tirk jî hatin girtin. Li ser televizyonên Tirkan jî zextekî pir ciddî çêbiye. Gelek kesên di sektora sînemayê de jî hatin girtin. Hatta menajera aktoran ya ku sînemayê belgefîlman amade dike ew jinik canik hate girtin. Navî niha nabîre min ama doh jî sê rojnamegerên bi navûdeng ê kanala Halk TV hatin girtin. Ev kanalên muxalîf in li Tirkiye. AKP niha hem êrişê ser muxalîfê xwe dike derdorên CHP û hem jî êrişê ser Kurdan dike. Arman çi ye dibe were lêkolîn kirin. Niha ez nikarim teoriyekî biafirînim. Em hemî zanin ji ber çi ye. Çünkü AKP xwe ji kaosê xwedî dike. Şîrova min ew e. İjar wextê ku basa demokrasiyê tê kirin, basa aştiyê tê kirin, AKP dikeve panîkê. Çünkü bifikirin ku di Tirkiyeyekê pêşketî de di Tirkiyeyekê aram de mümkün e ku AKP hebe. AKP cih nagire kî. Na. Nikare xwe xwedî bike bi vê yekê. Hevan no ez xatir ji we bixwazim di saetên pêşî de ber bê saet 6-7 vekî ez weşanekî zindî çê bikim. Wekî din ez wisa bawer dikim ku vê êvarê saet di niha neyê şevê de hevalê min rojnameger Cihan Ölmez û her wiha ez binêrim ez pir behs nekim bila hinek bibe sürpriz jî Ronî Ruha û Cihan Ölmez ew ê bi hev re belkî bernameyekê çê bikin. Ez wisa bêjim ama ew ê çawa çê bikin mijar wê çi be ez ê ji wan re bihêlim. Ez ê kanalê bixim xizmeta wan ku bikaribin ew jî ji we re xizmetê bikin. Mijara wan çi ye, çawa şîrove dikin, çi nîqaş dikin nizanim. Ama ez bawer dikim têr û tijî ne. Lêkolînê xwe pêkanîne. Ez wisa bawer dikim saet di 21 de vê êvarê em ê cih bidin wan. Sibê jî bernameya me ya taybet heye. Ew jî nehê şevê ye. Ew jî gotinya we ye. Yani dengê gel. Hûn jî werin bi xurtî tevlî bin. Çi bixwazin wê derê bibêjin. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş silav.